Hêrişa çekdarên Daiş bo ser gundê Tilisqul ku dikevîte bakurê bajarê Mûsilê li deşta Mûsil, ev gunde di destên hêzên pêşmergeyê de bû û fermanda Spîlkî digel hêzên Mesîhiyan parastina evî gundî dikir. Belê ji nîşkekê ve çekdarên Dewleta Îslamî hêriş kire ser Tilisqof û kontrol kir. Piştî em hatine agadarkirin ku rêxirawa tîroristiya DAIŞ'ê ku viya xwe nêzîkî Xalid Pêşmergeyê bikin li mihwerê Tilisqof ku dikevîte şîmalê bajêrê Mîsilê we xweşbextane çekekê yekcar zor we îtadekê yekcar zor û dûşk û hemer û şeferê dixwe hîna bûn. Bondê merema wan ev bû ku tolvekirineke li rexê Kerkûkê ew gundê ji dest din careke dî bibin manewiyatê çekdarê dixwe, hewelatiyê dixwe, xelkê xwe berz û bilind dikene ve. Belê zanda baskê pêşmergeyê û hîmet û piştevaniya Xwedê mezin û cenabê Serok Mesûd Barzanî ku em şiyan herzî demir dest pêşmerge bête dest deng û dest zamt û baskê xwe lê helden û eşyan zarbekê kuşinde lê bikin ku niha jî pitir ji 70 80 cenazê tu wan yê diketîne di nava vê deştê de. Mihwerê Tilisqof kir lê xweşbextane wê gavê nika hemî tawiq kirîne û hemî dergehê Tilisqof da eve dergehê Tilisqof hindek întîharî bûn. Rolê firokên hevpeymanan wê berçav bû. Dîsan çendîn pêşmerge ji aliyê çekdarên Daiş ve hatbûne dorpêçkirin. داعش هات لە بەربەیانی ئیمڕۆ دەوروبەری سەعات پێنج لۆ پێنج و نیویە بوو کە هاتن ئەمە هیچ ئەوەکن لەکن نەبوو داعشەکان هاتن لە ڕەبیعی مەیاندا سریمە دوو ڕەبیعی لە ڕەبیعی مەیاندا لەوێندە نەجەعاتیان نەنیا دۆشکەیان لەکن بوو هاتن لە ڕەبیعی مەیاندا ئەمە تێدا بووین. جەماعەت ئێمەش دوو گلە قازیفەمان لەکن بوو دوو زنجیری ئەوەشمان لەکن بوو بیکەیسی ئەمن زنجیرێکی بیکەیسی ماویش لە هەم ئەوە کەمدا شۆفەرە دەرعەکەمدا هیچ ئیسیفادەی نەبوو لە بەرەوەی بیدایەتی سیکەکات و ئەوەکی دانا فلاتەکات و سیکەکی لەسەر عفرەکەی دانا عفرەکە چار مەترەبی بە ڕوخانەوەی تقریبی 5 مەتر دەرەچی سیکەکەی دانا لە سەوێن دەری شێلمانێکی بەقوت بوو هەمەڕەکە پەڕیۆ. Gundê Tilisqof dikevîte bakurê bajarê Mosilê li deşta Mosil. Bi sedema evê hêrişê çend kuştî û birîndarek ji her du aliyan hebûyne. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, gundê Tilisqof.